د چارچوبه بردوامیه پولیتیکایên qirkirinê yên ku ev serê sed salî li ser gelê Kurd tên meşandin ji aliyê dagirkerên Kurdistanê ve di kesayeta mamoste Zara Mihemedî de careke din rejîma Îranê hemî Kurdan çand û zimanê Kurdî dadgeh dike. Tekane sûcê mamoste Zara ew e ku li ziman û çanda xwe xwedî derketiye. Ya rast mamoste Zara ne sûcdar e, lê girtin û bincavkirina wê د چارچوبه ترور دولتê de mirov dikare binirxîne ku ew bi tundî dixwaze hebûn û çanda gelê Kurd ji kokê rake. Ev ne careyek emîne ku dewleta Îranê dibin bihaneya nerewa de yên dervey pîvanên cîhanê ne ku kesên xwedînirx zana mîna ferzat kemanger ku tên darzandin û darvekirin. Ji xwe bi darvekirina ferzat kemanger de terora dewletê gihişt bû lûtkeya xwe ya herî bilind. Êdî ev ne tiştekî nû ye li ser rejîma ku kesayetên weke mamoste Zara bi sûcê fêrkirina wê ji zimanê dayîkê an ku zimanê Kurdî re darizîne. Em bi navê rêveber mamoste, xwendekar û xebatkarên zanîngeha Rojava vê darizandinê şermezar dikin û doza serbestberdana mamoste Zara Mihemedî dikin û banga me ji bo hemû dagirkerên Kurdistanê, Îran, Tirkiye, Sûriye û Iraqê ku ji polîtîkayên qirkirinê û pişaftinê vegerin û rastiya pirneteweyî û çandî esas bigirin. Her wiha serarastkirina şopên polîtîkayê qirkirinê yên ku heta roja me ya îro bandora wê li gelê Kurd û hemî gelên dibin dagirkeriya wan de ne heye. Her wisa hemî aliyên Kurdistanî ve dixwînin ku derbarê van polîtîkayên qirkirinê û pişaftinê de xwedî helwest bin. Banga me ji bo hemî sazî û dezgehên mafê mirovan ku li hember van polîtîkayên qirkirinê û pişaftinê yên ku li ser gelê Kurd têne meşandin bêdeng nemînin û xwedî helwest bin. Na ji polîtîkayên qirkirinê re erê ji jiyana hevbeş re erê ji yekîtiya li ser bingeha pirengiyê re.